Encûmenê Avakerê Êzdiyên Şingalê ku ser bi PKK'ê ve ye, li navenda Çiyayê Şingalê de gileyî ji yekeyên îdarî û Pêşmerge û Partî Demokratî Kurdistan hene, bi gotina wan ke ablixeya aborî li ser wan hatiye danan û bi çi renga harîkariyên rêkxirawa jî nagihine destê wan. Ji aliyê siyasî ve lê mixabin em dîse têne ew kirin. Yanî ev iqtisadê me tête bikaranîn dijî ji bo berjewendiyê siyasî. Bo te mihtacî xwe bike te bi xwe ve girêh bide jî. Ew cî jî mixabin birayê me PDK'ê ne. Rastî em şêk veqetînin jî cidî ew vî bikar tînin. Yanî çend malbatekî girêhdayî xwe wek mesnê berî kom bûn, cemaet bûn, vê gavê bûne siriyê pêşmerge. Sirî jê re girêdan, hineka jî kirî hewlandine foca jî rutbe dane însanê wan. Ew jî însanê êzidî li vir de mayî li ber xwedaniyekê de bûn. Mafê wan e, rêz û îhtiramê em li wan digirin. Ser sere û ser çav e. Bes çênabû ferqa dorî navbera wan û gelê hejar hebî. Pêşmerge dibêjît ewan sinûrê xwe qayîm kiriye. Ev trombêlên barhelgir jî ji bezandina sinûrê Başûr û Rojavayê Kurdistanê ragirtine. Tiştê nekirinê vê cemanê ji hemî renga ve tête kirinê. Ma heke mesleheta wî têk çû, mesleheta van ehzabê siyasî ku evê ku vê gavê Kurda yan pêşmerga mutehemid dikine pindê mesleheta wî ya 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 miamilî têk biçit vêca bêjin eve meseleka siyasî nexe meseleka îrhab û terhîb e em qebîl nakîn ebed kes tecawizê ser ax û hudûdê me bikit. Yekên îdarî li Sinûnê red dikin ewan cudahî kirbît di navbera xelkê li ser çiyayê Şingalê de mayî. Teqrîben du heyv û hinek erzaqek nehatiye. Ew ê gilî û gazine de gilî û gazine ji kê dike? Ev kê ev ê ferq û cudayê dike? Heke tiştek nehatibî kê ferq û cudayê kire? Bi rastî ev me aga lê nîne. Nexêr ehzab na em li vê derê em li vê derê li xelkê din hemû xelkê me ye. Sor bê, zer bê, çi reng bê Hemû miletê me ye, hemû kurd in, em ferqa kesî li ba me nîne. Derwêş Şerû li navenda Çiyayê Şingalê de bi karê xwe yê cotyarî şiyaya debara jiyana zaroyên xwe biket, zor cara jî berhemê xwe veguhastiye bazarê Sêmêlê. Em bu carê 200 300 sindoq tam hatin me jê dikir. Legel sed kîs xeyar. Me siyaret kir yanî kirya siyarê 140 hezar bû. Ta bo sê mêlê mesrefa me dernediket. Rastî bes kesî rê me nekir yanî xatirê me hebû li dev Herêma Kurdistanê. Heger ne ji wan be kesî me nebû yanî kesî misaedeke me nekir ji xêr wan nedî. Me yekî xwe ji wan çêtir nedîtiye heta niha. Xelkê li Çiyayê Şingalê mayî di navbera milmilanên partên siyasî de gelek dem bi perîşanî bûrand û dixwazin xizmeta wan bihête kirin bê cudahî. Pêşmerge dibêjît Ewan sinûrê xwe kontrol kiriye. Ji bo wê çendê da rêgirî bête kirin ji her xirab kariyekê. Lê di beramber de ku dibîte dengê nerazîbûna hin layanên siyasî jî ku rêk li cimûcûlêt wan yê serbazî û aborî hatiye girtin. Karwan Elî Rûdaw.